Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Müslümanê ezîz esîl zêde qedir giran, Xuda Azze ve Celle şeva me mübarek bike. Ew Xudayê ku me pê îman kirî, ku çito şeva meha Recebê siftih da, em gî ji mala me rakirin hanîne mala xwe mübarek, hêviya me ji Xudayê me vay, înşeallah piştê wefatê me giya, me li cenneta xwe jî komkirin bidê înşeallah. Şev şeveke mübarek e, şev şeva rexbetê ye. Wextê ku siyê üç aylarê li ser Pêxember aleyhî selam da dihat, Resûlê Ekrem di var riyana da dua dikir, li ber Xwedê digeriya, digot ya Rabbî, Allahümme barik lena fî Recebe ve Şe'ban ve belliğna Remezan. Ya Rabbî, tu Recebê û Şe'banê va her du mehê mibarek di heqê me de xêr bikî û ya Rabbî înşeallah tu me bigeyînî Remezanê. Duake wanî dikir. Nizame ecebe me jî tu cara di heyatê xwe de duake wanî kiriye ya duake wanî nekiriye. Ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ku behsa meha Recebê dike, Şe'banê dike, Remezanê dike se demek kî vana mehê mibarek in, demek kî vana mehê qedirgiran in, mehê pîroz in, mehê pir reşebaw in. Em niha siwada Xwedê nasîb bike ser roya înê ye. Siwada em dikê ji meha Recebê re bêne merheba. Hîşev şeva Recebê ye. Li goreyî teqwîmê Ereba berê şev tê, li pê şevê jî ro tê. Li cem me kurmanca jî werge. Berê em diwên şevê înê, paşê em diwên roy înê. Hîşev hem şeva înê ye, hem şeva regaîbê ye, hem şeveke meqbûl e. Pekî regaîb çi ye? Me'na regaîbê çi ye? Me'na regaîbê raxbet e. Şev şeveke wiqasiye mibarek e. Şev şeveke wiqasiye pîroz e, qedirgiran e ku melaîketê Rebbê alemê ji vê şevê re raxbetê dikine. Yanî sewê ku di vê şevê de rizayê Rebbê alemê Ezze ve Celle qazemîş bikin, melaîket ji vê şevê hez dikine, melaîket raxbeteke mezin ji vê şevê re dikine. Mesele li ser dinyê sewê ku em 10 donim erdê xwe bikirin, sewê ku em kaniwin erebeke xwe hîn zêde şeva û bikirin, em ji şixul re rexbetê dikin. Em hîn zêde giraniyê didine ser şixul, ser ticaretê, sewê ku em hinekî din zêde pera qazemîş bikin û tiştê me jê hez dikirî em bikirin, sewe wê jî mesele me her kesekî li goreyî hezkirinê me raxbeteke me heye. Ê Pêxember aleyhî salatu ve selam adresê raxbetê rewere me dike. Dibêjiye ku win fanî ne, dünya dünyake fanî ye, pir zêde ji malî dünyê re, ji hezkirinê dünyê re raxbetê mekin. Bira timihiyê we ne malî dünyê wê, bira timihiyê we cennet bê, timihiyê we qazemîşkirina rizayê Rebbê alemê wê, ji şevê wanî re raxbetê bikin. Çima ya Resulallah? Çünkü va şevana sewê ku meri rizayê Xwedê qazemîş bike, ji me re şevê firsetê ne, wesîlê mezin in sewê ku em nêzîke Xwedê biwin. Niha meha Recebê siweday, îzna Xwedê siweda em dikê ji roya meha Recebê siftih re bêne merheba. Înşeallah di mehê Recebê de em dikê biçînine eynê nolê cotkarekî çandinê xwe îbadeta ku me çand se di mehê Şe'banê de em dikê baximê li çandinê xwe bikin û înşeallah di Remezanê de jî em ê hesadê rakine. Hesadê îbadeta, hesadê xêr û bereketê em ê rakin, ew hesadê di mehê Remezanê de me rakirî li meydana mehşerê ê werê têkevê hêla mêzîna me yê rastê ye ê înşeallah kilîta deriyê cennetê nav destê me kê ye. Em çi bikin? Lazim e em jî bi çavê xestexaneke mezin bi va üç aylara nava binêrin. Di nav millet de deyîmê meşhûr üç aylar e. Milletî me dibêje üç aylar, sê mehê mibarek, ama li gorey Pêxember aleyhî selam ew her sê mehê mibarek Receb e, Şe'ban e û Remezan e. Em bi çavî xestexanê va üç aylara nava binêrin. Ji me kesekî xirawe newî tune, ji me kesekî lekê guna lê neketî tune, got çito meri nixweş dikevê, sewê meri xwe tedawî bikê, meri qesta xestexanekê dikê, darê ba dixtorekî xwe tedawî dikê, erebê mera xirawe diwê meri diwê sanayiyê, got meri hinekî nixweşiyê merayê giran bêse. Erzê erebê hinekî din e zêde bê se, erebe li sanayiyê heftekê radikevê, nixweşî giran mehekê di yoxun baximê de radikevê, paşê tedawî diwê ji xestexanê derdikevê, em jî ye nixweş in. Em bûne nixweşê gunayê, dewr axir zeman e, ji me kesekî lekê guna li bedenî xwe neketî tune. Em bi çavî xestexaneke mezin bi va üç aylara nava binêrin. Û înşeellah va üç aylara nada em xwe temîr bikin. Got siwa di siwa sê mehey din me ediya rojiya Remezanê ra got merheba bira em temîrkirînî bi şeklekî temîreke mezin ji va üç aylara na derkevin bira hinekî yek tişt di heyatê me da werne guhêrandin. Heya niha got çi biye se biye, heya roya hîro wanî hatiye, heya roya hîro belkî di nimiyê me de qeza hewûne, di zimanî me de qeza hewûne, di emelê me de kêmayî hewûne, heya niha got çi biye se biye, em ê halî xwe ji Xwedê re erz bikine, ê Xwedê jî bi halî me giya eyan e, hace halî me giya hey, înşeellah em ê sozekî bidine Rebbê alemê. Ya Rabbî vir û şûn va. Ya Rabbî emrî min bîye sîye, çele, pênceyê. Ya Rabbî hî sal jî te va üç aylarana rizqê min kirin. Te ez gehîştandime va hersê mihê mibarek. Ez tewbe dikime ya Rabbî. Heya niha ku çiqasa kêmayî di heyatê min de hewûnse. Ez ji wa kêmayiyana tewbe dikime ya Rabbî. Tu jî quwetekê bi min dî. Ya Rabbî tu jî rehmê xwe li ser min de bibarînî. Înşeellah vir û şûn va ez hinekî din saxlem kanom nigî xwe bidime ser erdê. Ya Rabbî bira ez ber bayî guna nekevim. Ya Rabbî bira ez bi gunehkara re hevaliyê nekim. Ya Rabbî heya niha cari cara nimiyê min e siwê dima qezayî. Vir û şûn va ez soz didime te ya Rabbî. Hîşev miha Recebê şerîf e sifteh e, sozekî ez didime te ya Rabbî, înşeellah vir û şûn va ez ê hîn zêde dîqqet bikime li ser nimiyê xwe, wexteke nimiyê xwe qezê ber nedime ya Rabbî, em ê înşeellah va üç aylarana bikine wesîleyê û bi va wesîlana em e xwe nêzîke Xuda Ezze we Celle bidine. Rabbil Alemîn Subhanehu ve Teala di ayeteke Qur'anê de wanî dibêje, Estaizu billah webtegu ileyhi wesîla. Sewê ku hûn xwe nêzîke min bidin, ji xwe re wesîla çêkin, ji xwe re wesîla bigerin. Werin em jî va üç aylarana sewe nêzîkibûnê Rebbê Alemê ji xwe re bikine wesîle. Dikê heya kîca wanî derbas bêye? Heya niha me bi zimanî xwe nikanbû. Heya niha dost û heval û cîran ji me ney razî ûn, jinik ji me ney razî û. Heya niha me dilî însana dişkênas, çavî me timî li beriyê hevalî me û. Çavî me timî li komkirinê malê dunyê û. Erê, heya niha wanî û. Ama riyê min gewr bûne, serê min spî bîye, hêdî ez ne xortê berê me, emir nola avê derbas diwê ye. Got heya niha wanî hatiye se jî, Bira vê saetê û şûn va wanî nerê. Tirk dibêjin ya kendine çekî duzen wêr. Em destî xwe bavêne qirikê nefsê xwe û înşeellah çekî duzenekê bidine heyatê xwe. Û di va üç aylarana da em muhasebeke mezin bikin, muhasebeke pire kûr bikin, vê nefsê xwe kaşe ber hesêb kin, ey nefsê, zalimê nefsê, bêbextê nefsê, ez î dîn im, Ez î bêaqil im, tu min dirfoşî bi malê dinyayê. Em nefsê deynine hêlekê, nefsê te heya niha çiqasa riyê xeraw kirine ber min ese. Ez tobe dikime nefsê ez tobe dikime. Me vêca me xerabiyê xwe, kêmayiyê xwe, gunê xwe, ku me nefsê xwe kaşe ber hesêb kir, me gî tespît kirin se, me muhasaba xwe kir se, em vêca muxatebekê bikin, yanî em pirs bikin, Erê min va emela kir, min va gunah kir, Xwedê nekirî min çû qirêdiyek kaş kir, min faîzek kir, min bêbextiyek kir, min fesadiyek kir, min diziyek kir. Haşeyî we giya, got min çi kiriye se? Çira min kir? Sewe çi min kir? Em pirs bikin, em ser nedenê, neden û sebeba bisekinin û înşeellah cewabekê bisînin. Tobe bikin, tobe û îstîxfar bikin, Ya Rabbî tobe, tobe ya Rabbî, ez ebdê te me, Qûlê te me, aciz im, gunehkar im, ya Rabbî heya niha min tiştê nola xwe yê aciz dixwestin, ya Rabbî eşqê min li ser tiştê aciz hebû, ez aciz im ya Rabbî, min acizbûna xwe ferq kir, ez ber mêrzer re derwas bûm, got çiqasa mezin hebûn se, wana jî nola min tiştê aciz dixwestin, min bi çav û serê xwe dî, ya Rabbî giye hîro di qebrê de ne, di mêrzel de ne. Kesekî li wan bisekinê, saetekê herê li tenisê wan rûnê tune. Siweda vajiye li pêşiya min e ya Rabbî, sewe vê tiştê. Ez tiştê aciz ji te naxwazim. Ya Rabbî ez aciz im, tiştê aciz naxwazim. Ez faniyek im, tiştê fanî naxwazim. Ya Rabbî ez ê siweda vî ruhî teslîme te kim, werme huzûra te. Ez ji te rizayî te dixwazim, ji te cennetê dixwazim. Sewê ku cennet nasîbê min wê, ya Rabbî di riya dînê xwe de tu quwetekê bidî bidî min. Ya Rabbî tu hevalê sadiq li derdora min zêde bikî û ya Rabbî wesîlê ku dikê min nêzîke te hûn in, wa wesîlana tu heyatê min de zêde bikî înşeellah. Cari cara xocekî camiyê ji me re re diwê wesîle. Cari cara zariyekî nebalixî dehsalî ji me re re diwê wesîle. Cari cara meri di telewîzyonê de dîziyekê sêr dikê. Dîziyek ji vizbûnê me re, ji nêzîkbûnê me re yê Rebbê alemê re diwê wesîle. Cari cara ayetek, cari cara hedîsek, cari cara jî tiştekî tew me hacê tuneyî ji nêzîkbûnê me yê Xwedê re diwê wesîle. Rebbil alemîn wesîlê ku dikê şexsî me nêzîke xwe bikê. Wa wesîlana di heyatê me de zêde bike û înşeellah va üç aylarê mezin, meha Recebê, meha Rebbil Alemîn, meha Şe'banê, meha Pêxemberê me Muhemmedul Emîn û meha Remezanê, meha ummetê Xuda Ezze ve Celle ji nêzîkbûnê me yê zatê xwe re înşeellah bike wesîle. Şeva we giyayê mibarek be. Xwedê pir şevê mibarek bi we dîn bide, bi zariyê we dîn bide, sewe xatirê va şevê mibarek înşeellah gunê me af û mexfîret bike, riyê rast, riyê siratel musteqîmê ber me ke û înşeellah di nefesê me yê dawiyê de mizgîna cennetê bi destê Ezraîl aleyhîsselam nav destê me giya ke. Di sekeratul mewtê de înşeellah bi mizgînê cennetê, bi mizgînê afkirinê em ruhê xwe teslîme Rebbê alemê kin. Xweda Ezze ve Celle şeva me mibarek bike. Ve axiru de'wana enil hamdulillahi Rabbil alemîn. Rizae lillah. El Fatiha ma'as salawat.